Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftiyekê îroj em ê behsa keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bikin li Elmanyayê dijî Viyana Derwîş keçeke Kurd li Elmanyayê dijî di xwendina pisporiya tîmariya bo dermankirinê û xwe parastinê asta rûmetê û pileya herî baş bi dest xistiye. Ji bo em çîroka vê keça jîr ya Kurd nas bikin niha Viyana Derwîş bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe, dema te xweş bi Viyana. Spas roj baş mamoste Çep û spas ji hemî guhdaran re û spas dikim ji rûpela Boyer re ji ber ku ku hûn ronakî li ser serketinan didin. Gelek spas ji bo te Viyana û destpêkê em ji te re bêjin pîroz be him jî ji bo derçûna te her wiha jî ji bo destxistina vê asta baş, asta rûmetê û pileya herî baş di xwendina xwe de. Gelek spas mamosta. Gelek spas ji bo te. Viyana ka destpêkê em û guhdar hinekî te nas bikin. Bi kurtî dikare behsa Viyana Derwîş kî yê û ji ku derê yê? Kerem bike. Ez Viyana me, keçeke Kurd im ji Rojavayê Kurdistanê me, bajarê Hesekê. Keça Ekrem Derwîş im ji malbata Xelîlê Hesenî. Ez li Hesekê çêbûm li Kelasê. Belê. Viyana niha em behsa xwendina te bikin. Xwendina te yekem bawerim ne ev bû, xwendinek din jî hebû te xwend. Erê me ewil jî min dest li Elmanya bi seydele ew dermanan çêdikin. Şîretên bijîşkî didin nexweşan û piştre jî me Belişîn bi xwarinê û di xwarinê dibelişîn. Gelekî baş e. Viyana ev nêzî çend sal in tu li dervî welêt dijî li Elmanyayê. Bawer im ev sal in baş çêbûne ku tu li wî welatê dijî. Ji 2015 de em hatin Elmanya. Koçber bûn ji ber şer û ewdahê nexweş. Ez ji bavê xwe wê çaxê em derketin. Ji xwe min li Sûriyê jî me zanîngeha xwend sê sala. Kîjan beşê? Nikarîbû. Kîjan beşê? Bi rastî nîşanên min pir baş bûn lê ez qûl bûm di zanîngeha endezariya avahiyan de li Reqayê û Dêrizorê re. Eba me şerm dikir û jiyan bi tenê jî bi min zehmet bû dûrî malbatê re li halê xwe bimînim. Wê demê de zanîngeha matematîkê nêzîkî mala me ve bû. Wextê ku ez çûme sê sala xwend bes lê bi rastî kêfa min ji wir nedihat. Belê, te xwe nedît di vî beşê de? Na. Gelekî baş e. Niha Seydala te li li Elmanyayê xwend. Piştre piştî sala sisiya di matematîkê de em koçber bûn hatin Elmanya. Ez ziman elimîm. Fêrî ziman bûm. Ji ber ku zimanê min ê Elma ê Îngilîzî baş bû. Alîkariya te kir vê yekê. Min gelek zehmetî nedît bi zimanê Elmanî re. Piştre ez belişîm fewren min ziman xelas kir salekê û piştre ez belişîm zimanê ê wek tib û seydela zimanekî xas heye ne wek zimanê Elmanî adî hebkî zehmet e. Min dest pê kir û min fewren xwe li camiê seciland û min qebûl kirin ji ber ku elametên min nîşanên min baş bûn. Gelekî baş e. Viyana çima te xwest ev beşê han lê bixwîne ev beşê pisporiya tîmariya bo dermankirinê û xweparastinê anko îxtîsasê texziye el-îlaciye wel-wîqaiye. Te çima xwest di vî beşê bixwîne armanca te jê çi bû? Bi rastî di hedefê min ji dîraseta Seydelê li vir hedefa însanî bû berî kişî. Kêfa min dihat ino ez şîretnan bidim xelkê, dermanan bi peyvek xweş bi, bi kenekî bi ino êşa însan rehet bikim. Kêfa min nayê ez êşa însan bibînim. Wexta kilmetek ino peyvek însan ji min re dibê saeta te xweş be ya ino ez baş bûme ser vî dermanî gelekî ji min re bi mane mezin bû. Belê. Gelekî xweş e. Niha te anî ziman ku te ti zehmetî ji hêla ziman nedît. Niha wekî zehmetiyên ku eger rastî te hebin wekî keçeke Kurd li wî welatî dest bi xwendina zimanekî din kir ji hêlekî wek mirovî ji hêlekî wek xwendinê ti zehmetî rastî te hatin ji bilî mesela ziman? Zehmetî hebû ji nahiya şixul de wexta em belişîn ketin xwendinê de şeba Elmanî, mujtemeyê Elmanî hebkî ji alîkî de alîkariya me re nakin yanî hebkî wilo dibêjin unsuriyet li cem wan heye bes negiş. Beşê beşê min tê dixwend wexta te hebkî bilindtir be ji talibak Elmanî hebkî wilo xîret çêdibe unsurî çêdibe. Îca dibê însan hindik hindik xwe îsbat bike heta nas bikin ino xelas tu jî bûye ku wan. Gelekî baş e divê tu li ber xwe bide ta ku dikaribe îdmaş bibe di wî civakê de û tu hewl bide tu ji wê civakê jî tê bigihê bê çawa diramin çi tê xwestin ji bo ku mero karibe xwe bigihîne astekî baş û mero xwe karibe xwe îsbat bike wek te got di wî welatê han. Baş e niha gelek xalên baş te gotin Viyana. Ji bo pêşketina rewş û asta zanistî çi gerek e ji yê xwendekar bê berçav vagirtin li gorî nerîna te? Ji bo ku xwe pêş bixe çi tê xwestin? Berdewamî yanî tiştek sehil nayê ji însan re. Her tişt zehmetbûn tê de heye û heyat ne her timî tiştê me re dixwazî dide me re. Divê însan berdewam be bi israrê bi îrada xwe Wê bigê her tiştî, taliyê me re digê her tiştî. Çiqasî mirov nê li pêşiya me re bin ji me re bêjin tu nikar ya dev jê berd ya teeb e weste ye na me re digêjê taliyê. Divê me re wek xwe bike û me re taliyê digêjê ciyê me re dixwaze. Destpêkê divê xwebawerî hebe. Ji yê mirov ta ku karib berdewam bike ji ber gelek zehmetî wê dibe ku hebin yek ji wan jî ew ew hinek unsurî eger hebin li wî welatî baş viyana niha te vê pileya baş bir û vê serkeftina gelekî baş bi dest xist vê serkeftinê diyarî kê dike? Ez vê serkeftiyê diyarî bavê xwe dikim û ca xwe dikim. Ji xwe bavê min nikarîbû xwendina xwe berdewam bike lê her tişt ji me re da ge em bi ser kevin û ji bo rojek wilo em serî wî bilind dikin. Ez gelekî spasiya wî dikim û ez bi hêvî me ino her bav li kêleka qîzê xwe, zariyê xwe wilo bisekin ji bo pêş kevin. Ez diyariyê didim dayika xwe jî, dayika min jî mamoste bû, me re berdewam kir. Û ez diyarî dikim miletê me yê Kurd. Gelekî baş e û silav ji bo malbatê û saeta wan jî xweş û keda wan jî pîroz e. Keda her bavekî. Baş Viyana niha biriya bûyer nameya te ji bo hemû ciwanên Kurd yên ku li dervê welê dijîn û li ber xwe didin ta ku xwe pêş bixin. Tê çi dixwaze ji wan bêje? Wek min got eno em li welatekî ne welatê me ye û ne zimanê me ye. Dem ji me re lazim demek pir mezin lazim ku em xwe ispat bikin ji vî welatî re û ji xelkina kişa re eno em şe'ba Kurd em li kwî de bin em karin tiştê em bixwazin em karin bigihîjênênê. Û ez bi hêvî me em ciwanên Kurd ê xwendevanê ji dervî welat ke em dest bi dest Vî tiştî ê me xwendî ji dervê welat ke em fêdê pê li şe'ba xwe yî Kurd bikin ê di welat de. Sîwe'en an terîqê sosyal medya ew tiştnê din. Bes ino em vê fikira xwe em fêdê li şe'ba xwe jî bikin. Belê. Ev zanista han em karibin têxin xizmeta gelê xwe jî gelekî baş e ev raman. Baş e Viyana bo dema bê çi projeyên te henin? Gelo wê xwendinek din hebin yan jî çawa? Daxwaziya me wek muşterek û piştî me seydele û xelas kir ez di fîrma gelekî mezin şixulîm navê Medical Order Pharma bû ev e ji bo seydeliyê nexweşxaniya bû me derman çêdikir ji bo nexweşên seretanê zarokan odeyên emeliyatan û tomorên xerab. Pişt wê zirûfê mir çêbû weke dibêje rewşên taybet min nikarî berdewam kir baya lê piştî min xwendina xwe xelas kir a seydeliyê min dest bi a texziyê kir îca ez dixwazim daxwaziyê min di beyaniyê de di klînîkeke vekim ku tevgera nevbera xwarinê de û di farmasiyê û di bedewiyê bikim. Ez dixwazim di pêşiyê de bi destê xwe dermanan ê bedewiyên amade bikim û bifiroşim û şîretna li xelkê bikim. Gelekî baş e. Bi hêvî ne di demek nêz de tu vê klînka xwe vekî. Viyana, gotina te yê dawî yan tiştekî tu bixwazî bibêjî kerem bike. Ez spasiya we dikim û spasiya ehlê xwe dikim û bes. Û bes. Gelek spas ji bo te jî û cardî jî pîroz be û her dem tu serkeftî bê. Viyana Derwîş tu bi me re bo biriya telîfonê dema te her tim xweş be.